وەکو ئیرۆ 25 ساڵ لەسەر ڕێکەفتنا مافی زارۆکان رە دەرباز دەبە و بڤێ هەلکەفتێ بسەدان پر ستێن هۆلێ و بە هەزاران وێنە تێن بەرچاوێ مرۆڤان ددەما کۆچبەری و شەردە بەشێ هەری زەرەرمەند ji hemû aliyan ve zarokên bêzariya wan û neçariya wan û piçûkbûna laşê wan dihêle ku her rewşeke nesiruştî tehdayê bi rengekê rasterast li wan bike. Li gorî raporta navenda Sûriya li Kulînan ya ku di adara sala 2014 de belav kiriye ku zêdetirî 4 milyon zarok di hundirê Sûriyê de derbeder bûne û zarokên ji derveyê welat penaber bûne. Zêdetirî milyonekiye û zêdetirî 37,000 wekû penaber ji dayîk bûne û zarokên hatîn kuştin 10,000 zarok bûn û matirsiya şelela zarokan di deverê torpêçkirî de li ser zêdetirî 323 zarokî heye. Her wiha hejmara zarokên ku dûrî xwendinê ketine zêdetirî 2 milyonan e. Ev ye ku ji bilî zarokên ku temenên piçûk de kar dikin û rastî destdirêjiyê û binpêkirinê tên û tên biçekkirin û tevlî şer dibin ji aliyê hemû aliyên nakûk ve û êşên derûnî di encam de peyda dibin. Zarokên Rojavayê Kurdistanê wekû zarokên Sûriyê bi tevahî mafê wan tên binpêkirin ku bi dehan zarok ji aliyê çekdarên Partiya PDV ya ku xwe li deverên Kurdî kiriye desthilat tên revandin û biçekkirin û tevlî şer dibin û hejmarek ji wan jî jiyana xwe ji dest dane. Ji bilî di vê dema dawiyê de bi hezaran zarok ji xwendinê bêpar mane bi sedema rêbazên wê û girtina dibistanan ji aliyê rejimê ve. Ev amarê di demekî de tên ku ji dema ev raport hatiye belavkirin û tanha şer li Sûriyê nerawestaye lê belê gurtir bûye û tê pêşbînîkirin ku ev amar bi çend taqan zêdetir bibe û bi vê yekê nifşek bi temamî li Sûriyê wenda dibe.